أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. Esselamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu. Selam û rehma Xwedê li ser we, li ser ehlê we, li ser malbata we bi gelî birayê ezîz, hevalê bi rûmet. Îro dîsa Doktor Şêx Murşîd Elxeznewî bernama wî ez sade ji alîkarî didim wî û em dîsa li pêşberî we nin ku em dixwazin heqîqeta rast ya Îslamê ku me fêm kirî bi wê bide fêrkirin. Yanî armancekî me heye ku hevalê ku ji me sewal dikin, hevalê ku dixwazin bi rastî ji heqîqetê fêm bikin, yanî sewalê ku emrê Îslamê, musadayê Îslamê, qedexeyê Îslamê, jiyana Îslamê, exlaqê Îslamê bi çi awayî di wî awayî hûn sewal bikin, înşallah teala hûn ê bibin him alîkarê me, him jî ew alîkarê ku însanê we guhdarî dikin, hûn ê bibin alîkarê wan. Ji bo wê em ji we re dibên selam û rehma Xwedê li ser we û ehlê we bi şêxê min tu bi xêr hatî ser çava ser sera re hatî bernama xwe. Xwedê ji te razî be înşallah gelek spas Mela Yûsif emir dirêj be înşallah silav û rêz bo te bo dost û hevalên ku li me guhdar dikin û em di eynê weqt de jî daxwaza lêborînê dikin belkî heftîk di do me nikarîbû ku em Vî erkê xwe ra bin, vî wacîbatê xwe ra bin, hin pirsgirêkê me hebûn. Fe Xwedê Teala me efû bike înşeallah lê dîsa em amade ne û hêvîdar in ku em karibin xizmeta dost û hevala bikin. Li gorî îmkanên ku Xwedê Teala dabine me em bersiva hin pirsên ku qudreta me tê de hebin em bersiv bidin. Belê kerem ke Mela Yûsif. Xwedê ji te razî be înşallah û teala. Şêxê min ez berê pirsê ku hevala ji te bikim ez dixwazim pirsekî êpê taybet ji te bikim lewla em di meha Muherremê de nin. Ez dixwazim tu me re bi kurtayî behsa vî meha hanê bike, hikmeta vî meha hanê bike, xêr û bereketa vî meha hanê bike. Piştî wî çawa hûn jî baştir dizanin civata Îslamî de yanî eşûre heye yanî wekî şîranîkî çê dikin bela dikin. Û yê hinekê bela nekin çê jî nekin wan parî di nava civatê de yanê bi çavekî cuda li wan dinêrin. Gelo ev ya bi rastî jî erkekî dînî ye li ser me, wesifekî dînî ye, ev ya edet e, ev ya bi çi awayî tu xêra xwe vî mesela hanê ji me re parî şîrove bike Xwedê ji te razî be înşallah teala. Belê. Di destpêkê de Mela Yûsif em ji xwe di destpêka salekî hicrî de ne, destpêka salekî nû hicrî de ne. 1433 43 û destpêka sala hicrî jî ji heyva Muherrem dest pê dike. Di Muherremê de sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam rojîgirtin e. Çawa ku hedîsa sehîhî Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Efdelu siyamî be'de Ramadan şehrullahîl Muherrem, Baştirîn, xêrtirîn, qîmettirîn rojîgirtin piştî meha Remezana pîroz ev heyva Muherrem heyva Xwedê ye. Fe rojîgirtin di heyva Muherrem de sunnetekî sunnetê Pêxember eleyhî selatû weselam. Ev na wek bi giştî. Di eynê weqt de mesela Aşûrayê, Aşûra di esasê xwe de ew roja ku yanî Xwedê Teala Hezretê Mûsa xilas kiriye ji zulma Fîrewnî. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku hatiye Medîna Munewwer meyze kiriye ku Cihûwê Medînê, Yehûdê Medînê roja Aşûrayê rojî digirin. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam sual dike çi sebeb û sedema ku win vê roja hana rojî digirin? Fe ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re gotine hâzâ yewmun salih, yewmun necallahu fîhî Mûsâ min Fir'ewn. Eva rojekî pîroz e, rojekî bi qîmet e, roja ku Xwedê Teala pêxemberê xwe Mûsa ji zulma Firewnî xilas kiriye. Fehinganê pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Ena ewla bi Mûsa minkum, ez ewlatir im bi Mûsa ji we. Fe pêxember eleyhî selatû weselam roja Aşûrayê rojî girtiye û ji tebîeta û sunneta Pêxember jî eleyhî selatû weselam her Aşûraek jî Pêxember eleyhî selatû weselam rojî digirt. Sala talî jî di jiyana Pêxember de eleyhî selatû weselam Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye leîn îştû îlâ qabil leasûmenne tâsua eydan Eger Xwedê Teala ez sax hiştim heta salekî dî ez ê roja niha jî li gel Aşûrayê bigirim. Fe Aşûra meqsed jê el-yewmul aşir yan jî roja deha di heyva Muherrem de. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam ji bo xatirê ku muxalefeta cihûa bike, Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye eger ez saleke dî sax mam ez ê roja niha ji Muherremê ku em jê re dibêjin Tasûa û roja deha jî Aşûra, eger Xwedê Teala ez sax hiştim ez ê roja Aşûra Tasûayê jî li ger Aşûrayê bigirim. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam di wê salê de wefat kiriye û negihaye ku wî sunneta xwe pêk bênê, lê Pêxember eleyhî selatû weselam ew daxwaza xwe daye xuyakirin. Fe sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam ku roja niha û roja deha ji Aşûra ji Muherremê bê girtin. Roja niha jê re tê gotin Tasûa û roja deha jê re tê gotin Aşûra. Ev esasê mesela Aşûrayê ye. Di eynê weqt de piştî wefata Pêxember eleyhî selatû weselam bi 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 nêzîkî 50 salî yan 51 salî yanî sala 61 di di hicreta Pêxember de eleyhî selatû weselam Xwedê Teala muqeddiratî wîna ew bûn ku di nefsa roja Aşûrayê de pirsgirêkekî gelekî mezin hate serê Musulmana, ew jî ew bû demê ku neviyê Pêxember eleyhî selatû weselam Hezretê Huseyn di Kerbelayê de hate kuştin bi destê eskerê Yezîdê kurê Muawiye, fe ew jî musîbetekî gelekî mezin bû, fe Aşûra esasê xwe rojîgirtina wêne sipasî ye, şukurdarî ye ji Xwedê Teala re ku Hezretê Mûsa xilas kiriye ji zulma Firewn, di eynê weqt de mirov yanî wê ezameta Xwedê Teala tênê hişê xwe ku her tim heqê mezlûma wê ê standin, lê mixabin di nefsa rojê de jî roja şehadeta Hezretê Huseyne jî Hezretê Huseyn kurê Îmamê Elî kurê diya me Fatîme neviyê Pêxember eleyhî selatû weselam. Ama Îhtîfalekî dî bi rengekî dî ji Aşûrayê re xelk tiştine dî dikê, bi rengekî dî dikê ji bîlî mesela rojîgirtinê eleqê wêna ji sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam nîne û eleqê wêna ji dînê Îslamê nîne, evna kultûr in derbasî civaka xelkê de bûne, eger di heddê kultûr de jî bimênin Ti pirsgirêka me pê re nîne. Lê wextê ku ji kultûrê û zêdetir bibê bigihê heddê ku bû îbadet, wek ku te anî ziman ku xelk bi çavekî ne baş levdo meyze dike demê ku wilo nekin jî hinganê em dikevine meselê îbadetê de û ew îbadetekî eslê xwe di dînê îslamê de nîne û madam eslê xwe di dînê îslamê de nîne em ketine îtarê bid'ê de û Pêxember eleyhî selatû weselam men'a me kiriye ji hemû rengê bîde'a we kullu bid'etin dalale we kullu dalaletin finnar. Belê Mela Yûsif. Şêxê min Xwedê îmana te kamil ke Xwedê ji te razî be. Yanê tu dibê meha Muharremê ku pîroz û pak û rojî lê eşûre çêkirin edetê kî çê bike çê dike kî çê neke jî tiştekî wî nine û bila ber xwe jî nekeve. Yanî rojîgirtin, rojîgirtin di roja Aşûrayê de sunneteke ji sunnetê Pêxember eleyhî selatû weselam. Lê rengekî dî ji rengê îhtîfalê, xweşiyê, cejnekî bikin ji bilî mesela rojîgirtin, kultûrek e. Eger di heddê kultûr de bimênê dîse jî em behs nakin. Lê goş kultûr derbas bû kete meselekî îbadet de, ketî meselekî dîn de, hinganê heram dibe ji ber ku dibê bid'ek di dîn de û her bid'ek jî di dîn de dalale ye. Xwedê ji te razî be înşallah teala. Şêxê min tiştekî herî pir muhim bi rastî jî hê yanî eqas dinya pêş ve çûyê, teknolojî pêş ve çûyê, însan mejiyê wan fire bûnin lê di civata me kurda de tiştekî bingehekî hê pir qewet bi qewî heye. Yanî çawa dike wî milet xwe jê xilas nake. Mesela zewacê, keçxwestinê hê qelina distînin, Hê heqê şîrê diya wî distînin. Yanê ku tu here zarokî xwe bizewicîni lazim tê gere en azinde teqrîben 150 gram zêrê te hebê û qasê wî jî perê te hebê qasê wî jî dîsa mesrefa wê te çêbibê yanê feqîrekî nikare bizewice bi kurtayî. Gelo evana di dîn de yanê meriv ku wexta keşka xwe da ji însanekî qelin xwest ev ya di dîn de hukmê wî çi ye ya yek ya du diya ku ev ya yanê ji bo ku xwe heq derxin yanê hem qelinekî dixwaze bav ji xwe re him jî dibê heqê şîrî diya wî gere hûn em bibêjin du bazinê zêr bide an 10 bazinê zêr bide. Ev ya hukmê viya tu dikarî ji me re hevek şîrove bike di vî esra hanê de ji me re çi ye an jî îslam Di zewaca îslamê de yanî bedeldayînekî mecbûrî heye ya tune xêra îmana te? Di dînê îslamê de mesela mehrê heye. Ew mehr ewa ku em bêjin hediyek e, diyarîk e, diyarîkî îcbarî ye gerek kur bidê keçê bi îtîfaqa ew nabeyna kur û keçê de ye. Delîlê wê jî ew e ayeta Qur'ana pîroz demê ku ji me re dibêjê, Wa atu nnisaa saduqatihinne nihla. Fe ew hediye ewa ku em jê re dibêjin mehra wê na, ha ew na gerek tiştek hebê. Tiştekî maddî. Ha ew tiştê maddî jî dînê îslamê hed jê re nedaniye, li gorî îtîfaqa di nabeyna kur û keçê de ye û eva ku em jê re dibêjin mehra wêna. Ew mehra wêna heye ku hemî jî pêşî bê û dibê ku hemî jî paşî bê û qismekî dî ji civaka jî heye bi beş dikin, qismekî pêş de distênin, qismekî paş distênin. Ha ev heddê hana yanî ev di dînê îslamê de heye, di fiqha me îslamî de heye, di eynê weqt de pêxember eleyhî selatû weselam yanî berê me daye ku em barê hevdû giran nekin, em sivikayiyê li ser hevdû bikin, pêxember eleyhî selatû weselam daye xuyakirin jî ino ew zewac yan jî ew mehra bi bereket, ew mehra ku hindik e, ne ew mehra ku Em pişta hevdu bişkênin. Ev heddê şerîetê ye. Lê mixabin ewa ku tecawuza heddê şerîetê tê kirin û kulturekî xirab û nebaş derbasî civakê bûwe ku xelk de'wa tiştekî başqe ji xeyra ji xeyra mehrê de'wa tiştekî ji malbatê re dikin yan jî dê de'wa şîrê xwe dikê yan jî mixabin niha di Ewropayê de xelk vêce de'wa heqê qaçaxçî jî dikin yanî pişta xelkê tê şikandin û evna rastî şert ne ne şert ne îslamî ne Dînê îslamê bi çavekî gelekî xirab li van mesela meyze dike ki zewac yanî gerek ne bi vî rengê ha bê, Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re daye diyarkirin eger mirovekî xudan exlaq, xudan dîn hat keça me xwest, Pêxember eleyhî selatû weselam. Nesîhet, şîret, wesiyet li me kiriye ku em keça xwe bidinê de bêyî ku em barî wîna giran bikin. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje eger win nekin tekun fitnetun fil ardî we fesadun erîd wê fitnekî û musîbetek û xirabîk ê civakê. Ji ber vê yekê jî yanî ev mesela ku derbasî civakê bûwe mixabin ku xelk de'wa şîrê dê dike yan de'wa perê qaçaxçî dikin heqê ku hatina wê Ewropa ye yan jî xelk de'wa perekî başqe ji bilî mesela mehrê ji bo malbatê dikin ha evna heme tişt ne nedirist in ne di cihê xwe de ne mirovê behwermend mirovê musulman gerek li gorî heddê şerîetê bisekinê û tecawuz li ser van mesela neke û nesîheta me jî ji xelkê re jî ev e yanî îro mesela zewacê barekî giran çêbûwe ta derecekê ku xortên Kurda berê xwe didine keçên başqe ji ber ku keça Kurd jê re bûwe weke bargiraniyek yanî îmkanî wî na quduratî wî na nînin ku karibê herê keçeke Kurd bixwazê ji ber ku ew îmkanatê ku têne xwestin mixabin pişta xelkê tê şikandin. Fe şîret û nesîhet jî ew e ku bav û dê yanî bi bi rengekî dî li meselê meyze bikin ne bi rengê mixabin kirîn û firotinê li mesela meyze bikin. Şêx di vî merhelê de sewalek heye hevalek dibê dibê ku bavê ku qelinê digire ew bav dikare ku bibe yanî nîkeha keşka xwe bibirê lewra keşka xwe firotî însanekî firot dikare dîsa îja bibin nîkeha wî jî bide birînê. Em yanî gotina ku keça xwe firotiye ev gotin ne cihê xwe de ye bi qisûrê efû bikin yanî her yekî tewsîfekê lê didê tu ji bav sual bike bê keç keça xwe nafiroşê yanî ev na yanî mixabin kultûrek derbas bûwe urfek derbas bûwe civakê yanî ew bavê ku vî karê hay xirab jî dikê ne bi nêta firotinê dikê yanî ne ku keça xwe difiroşê yanî got jê re bêjê ma tu keça xwe difiroşê heye aciz bibe û xebera jî bikê te. Bera em tecawuza wê nuqtê nekin û bav madam edaleta wîna neçûwe heqî wî heye yanî go mehra keça xwe bibirê. Belê. Belê. Şîrîn Dogan dibê Seyda dibê însanekî 70 salî bi ku perê însana xwaribi û dawî da jî dibê wele perê wan însanê xwariyê nedayê jî dibê ez ê herim hecê. Gelo heca vî însanê hanê ku bi çi awayî meriv dikare şîrove bike? Yanî ev ya şêx ji me re dikare bibêje çi? Bêgoman îşê vêna bi emir nîne yanî 70 sal e 71 sal e îşê vêna bi emra nîne bera emrî wîna 20 sal bê jî. Xwarina malê xelkê meselekî cerîmekî gelekî mezin e, heramîkî gelekî mezin e, gunehekî gelekî mezin e, nabê mirovê musulman xwe nêzîkî malê heram bikê. Ew mirovê ku dixwazê herê cem mala Xwedê Teala gunhê xwe bidê efûkirin, gerek ew heqê îbadayî got sukra wî de ne wan hiqûqa hemike ji xelkê re eda bikê, heqê xelkê bidê wana, yanî mirovekî ku heqê xelkê bixwê û herê hecê yanî ti îstîfade ji heca xwe nekiriye, ev na heca wîna wekî wekî şeqekê li nav wecihê wî dikevê, ti qîmetê heca wîna li cem Xwedê Teala nîne. Û mirovê ku dixwazê Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku ê sehabî hatiye jê sual kiriye gotiye ya Resûlê Xwedê ji min re dea bike ku ez bibime însanekî ku Xwedê Teala duayê min qebûl bike, Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye etib met'emeke tusteceb leke de'wetek yanî xwarina te bere helal bê deayê te jî wê qebûl bibin. Fe mirovê ku dixwazê ku yanî xwe nêzîkî Xwedayê xwe bikê, herê gunhê xwe hemika bidê efûkirin, bere destpêkê de heqê îbada li wan vegerênê, mude'wa xwaza helalbûnê bikê eger îmkanî wîna nebê, lê paşî bere herê xwe ha yanî daxwaza efû mexfîretekê ji Xwedê bikê. Ema wela heqê xelkê xwariye û te'del xelkê kiriye û herê hecê ti qîmeta vê heca ha nanîne. Xwedê ji te razî be inşallah teala. Cevan el Kurdî dibê aleyhi salatu vesselam ji me re daye diyarkirin dibê men hecce felem yerfuth welem yefsuq raca'a ke yewmi weledethu ummu ew kesê ku herê hecê bikê bêyî ku guneh sukrayî de hebin bêyî ku guneha bikê bêyî ku malê heram bixwê bêyî ku karekî xirab bikê ev însanê hana wê vegerê bê guneh çawa ku dayika wîna ew daye vê dinya hana. Bê guneh lê berî wê ne ji bo xatirê ku wê wê kerametê bistênê ku bê guneh vegerê divê heqê îbada vegerênê. Şêxê min Xwedê îmana te kamil ke inşallah teala. Ceban El Kurdî dibê selama Xwedê li ser we bê dibê bi sewaleke me heye ku ez dixwazim hurmetê xwe ji we re dişînim. Dibê gelo însanekî li welatekî kufrê de yanî ku bi bê emrê Xwedê yanî kufrê de mana wî herhalde ew Ewropa dibê ku derê dibê nizanim. Bixebite çi mele bi çi mamoste bi çi karker bi çi dibe bila bibê. Dibê ew xebata ku karê wê derê dike, perê wê derê digire gelo dibe ew pera helal e? Lewra dibê ew dewlet emrê Xwedê qebûl nake. Şêx dikare ji me re viya hevek şîrove bike dibê xêra xwe. Ez ne li gel wî me ku dibê welatekî ku çi destpêkê de ku welatekî kufrê. Yanî ev teqsîma welata yanî te dît di mezhebê Henefî de heye, mezhebê Henefî welata teqsîm dike welatê musulman yan jî welatê îslamî û welatên kafir e. Ev teqsîma hana di nerîna min de teqsîmekî şaş e, teqsîmekî ne di cihê xwe de ye. Pêxember eleyhî selatû weselam emrê sehabiyê xwe kiriye, wextê ku mecbûr bûne îşkence hatiye serê wana, tehde hatiye li serê wana li Mekka Mukerrem, Pêxember eleyhî selatû weselam emrê sehabiyê xwe kiriye ne carekê jî du cara, yanî du cara sehabiye hicret kirine bal Hebeşayê û Hebeşayê jî hinganê hukmê wêna hukmê xiristiyana bû, yanî hukmê li gorî ku Xudanê pirsê hukmê kafira bû, yanî ne hukmê îslamê bû. Sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku sual kirine, Ya Resûlê Xwedê sebebê gotimedişiyênê wê dê çi ye? Pêxember eleyhî selatû weselam daye xuyakirin, gotiye, Padîşahê wê Bajarî wî welatî, hakimê wî welatî mirovekî adil e, xelk li dev wîna zulmê naxwê. Ev mesela beşa ku hûn xelkê dikin yanî îro ava ye welatê musulman e ku tu nav lê dikê, ji xwe re lê meyzê bê çiqa xerabî di van welata de heye yanî ev teqsîma ku hûn dikin teqsîmekî ne di cihê xwe de ye yanî. Eger îro tu îtîbar bikê welatên Ewropa welatên kufrê ne ji ber ku hukmê Xwedê Teala qebûl nakin, suala me jî cewaba me ji te re bi rengê sual e û gelo kanî ew welatê ku tu zan dikê ku welatê musulmana ye û hukmê Xwedê Teala qebûl dikê. Eger di zanna te de Tirkî bê tu gelekî şaş î û eger di zanna te de Êran e tu gelekî şaş çûyî û eger di zanna te de Siûdî Erebistan e jî tu dehê gava ba şaş çûyî. Şêxê min Xwedê ji te razî be ew Îslam Sevgîn dibê ji şêx bipirse gelo ola me çima ji civakê re pêşengî nake? Lewra em li olê dinêrin mezhebê cuda henin, fikrê cuda henin, ramanê cuda henin ku di eyer ku bi rastî jî wan pêşengehî ji civatê re kiriba eqa nîqaşê mezin di nava wan de çênedibû, eqa cimaetê cuda cuda di wan de çênedibû, eqa pirsgirekekî mezin çênedibû. Dikare xêra xwe ji me re viya hevekî şîrove bike şêx? Di nerîna min de yanî gelek sedemê wê hene lê yek ji sedemê wê ew e di nerîna min de civaka me kurd e. Civaka me yê kurd pişta xwe daye îslamê. Civata me yê kurd pê dihisê yanî bi rengekî ji renga xwe şaşiyê diqelibêne û îtîbar dike ku Ol tehdê lê dike, ol mafî wî xwariye, ol heqî wî nastandiye. Ji ber wê yekê rê nadê olê ku pêşengiyê bike û rêbertiyê bike. Bêgoman şêx û melayên Kurda jî gunehkar in di vê mesela de, lê civak bi xwe jî tê de gunehkar e. Belê. Xwedê ji te razî be. Şêx ca tu xêra xwe Ayaz Baran dibê çi Şêx. Dibê her roja pêşemb û înê ez diçim ziyareta qebra dayîka xwe û dibê ma gelo çê dibê û wehelil meyit û em yihis fî heda ela qebru gelo ê mirî pê dihisê ku kesek li ser tirba wî heye belê xwişka min Yan jî birayê min wela nizanim xwişk bû bira bû nizanim. Belê durist e got tê ziyareta qebra dayîka xwe bikê. Delîlê me giştî ew e hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku dibêjê kuntu neheytukum an ziyaretil qubur ela fezuruha feinneha tuzekkirukum bil axire dibê berî niha min men'a we ji ziyareta qebra kiribû aniha ziyareta qebra bikin Ji ber ku menzera qebra dîtina we ji van tirba re yanî axiretê tênê bîra we. Ev hedîsa ha jî hedîsekî am e, ji zilama re ye jî ji jina re ye jî. Delîlê ku am e, diya me Aîşe, pîreka Pêxember eleyhî selatû weselam diçû ziyareta tirba birayê xwe Ebdurrehman û kesî negotibû ku heqê te nîne gotin men'a wê nabikê. Mewdû'ê ku mirî pê dihisê yan pê nahisê, di hin mesela de ê mirî pê dihisê, di mesela silavê de yanî di mesela destpêka mirinê de, di hin mesela de ê mirî pê dihisê lê ne di hemû tiştî de. Xuda ji te razî be inşallah. Yusuf Cemadî dibêje. Selam li ser pêxemberê me Muhammed aleyhi salatu we selam tênê kekê Yusuf Allahumma salli we sellim we barik ala seyyidina Muhammed. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Suretê Fatihê ye kekê Nîçîrvan Remmo Suretê Fatihê nîvisandiye. Xwedê Teala me bike ji wan kesên ku ala sirat el-mustaqîm. Kekê Mihemed, Merheba Şeyhina el-Fadil, etemenna en ted'u li we tequl li ma hiye el-ayat tuhdi nufus ana asabiyye ktîr û şukran cezîlen leke. Dibê ji min re dua bike û ji min re hîn ayeta bêje ku yanî ez asabî me ku ez ji xwe re dua bikim. Xwedê Teala bêhna te û ya me û ya me hemika fire bike înşallah. Ayetên Qur'ana pîroz hemî ruqyekî şer'î ye, hemî jî tu dikarê li xwe bixwênî. Ti ayetên wilo muhedded ji bo bêhesabiyetê û ji bo bêhnfireyiyê û ji bo êşa seriye û ji bo êşa zik nînin. Ayetên Qur'ana pîroz hemî jî şîfa tê de hene. Ji xwe re dua bike ji dilekî şewat û înşallah Xwedê Teala yanî ferecê li te vebike û bêhneke fire bidê te û sebrekê bidê te înşallah û em jî wê duayê ji te re jî dikin, ji xwe re jî dikin û ji dost û hevala re jî dikin înşallah. Şêxê min wala piranî giş te dua dixwazin belê ceban el kurdî ez bawer dikim şêx zaten bersiva te da tu li Tirkiyeyê dijî te ew sewala kiribû kufrê mela mesela wî manê şêx ê pê vekir bawer dikim te herhalde bersiva xwe girtî. Pirs çi ye? Ew te got ya yanî meleha mamoste baha çi bi yanî ji dewletê kufrê re bixebite. Gotibû ya ew. Şêx Min nexwend ez negihayê mê de. Kekê Silêman Dêrkî dibêjê çi nîşanên ku hesed derbasî malê dibê û çareserkirina dûrkirina hesedê çi ye ji ehlê malê silav û rêz. Kekê Silêman Dêrkî di meha Remezana pîroz de bernamekî me li seraserî meha Remezana pîroz de çêkir bi navê dîtinek dî. Hesed tiştek nîne ku derbasî mala te bibê. Evna fihmekî şaş e derbasî civatê bûwe. Hesed ne go wela eşeekî lêzer e derbasî mala te dibê yan derbasî nav hinek kesê aîla te dibê. Hesed ew e wextê ku însan heseda te dibê dirabê planekî deynê go zererê li te bikê. Ez ji te aciz bûme, Xwedê Teala pere dane te wek nimûne, ez hesedê ji te dibim, ez dirabim planekî deynim ji imbara te dişewitênim. Ev rengê hesedê ye. Ema eger te zan kiribê wela hesed wilo eşeekî lêzer pê re heye, yek heseda te dibê derbasî mala te dibê îşê te hemikî xira dikê. Ev tiştekî wisa nîne û ev mefhûmekî şaş e di civatê de birayê ezîz ji eynê weqt de bi giştî mirov xwe diparêzê bi qeweta Xwedê Teala û bi ji azameta Xwedê Teala mirov xwe diparêzê. Bi wan ediye û ruqiyeyên şer'î ku însan Pêxember eleyhî selatu weselam ji me re dane diyarkirin ku însan li xwe bixwênê. Ema di mewdû'ê hesedê de hesed ayeta Qur'ana pîroz dibêje we min şerrî hasidin îza hesed yanî îza ma hesed tiştekî zerara wê li te nîne lakin îza hesed plan danî hinga nigerek hesabê xwe bikî. Xwedê ji te razî be inşallah. أخي فارس علي أخي الكريم ليش عم تقرأ الأسئلة بس باللغة دبيجي چما ت ككي أفغازن شتا تيكرن ككي ملا يوسف ككي فارس علي دبيجي چما ت برسا بزماني تركي تني دخويني مع انه انت تبلغ وتزاني بعربي جي فدبيجي جرك او Gerek tu wê tecawuzê nekê Mela Yûsif. Ez jî li gel kekê Faris Elî me. Gerek tu wê heqîn tecawuz nekê. Ne ku hema tu pirsê tirkî tenê bixwênê. Ê erebî jî gerek em bixwênin. Ê kurdî hebin. Yanî ez hêvîdar im ku tu tecawuz nekê. Xwedê ji te razî be înşallah. Kekê Fewaz biraderekî me ye û dostekî me ye. Em hev re jî mutawasil in. Xwedê Teala jê razî be înşallah û Xwedê Teala tewfîqa wî bidê wî bistirêne û cemaetê hemikî înşallah. Kekê Elî Muhammed Xelîl. Ez والله كك علي فهم نكر شيخ انا والله مرتي زعلت انا مرتي ايدي ترك ولادي ترك زاروكا كر وهي على من اي ابوها جوزها او هي على من اي ابوها جوزها من تێ نەگەشتم کەکێ عەلی کارێ پرسا خۆ واضح بکێ تەدا یان یاگۆم فێم کرد پیرەکا تە غەیدیە تەرکا زارۆکا کریە بەشێ دووە ڕاستیم فێم نەکرد. یانە ئەو باوەر دکم دبێ کو غەیدی هەر حکمی وی چی ez wer bawer dikim ka dibêjî نا وەڵا. على من نا أي وەڵا. أبوها أو أو على من هي أي أبوها على يعني من کو هەر أي أبوها جوزها. ئەری وەلا والله ez wê منات nizanim. زمانی دەنای خوندن کەکێ عەلی محەممەد. Şêxê min bi deha zêdetir sadece selav Xwedê ser te re ji te dixwazin û ji te dua dixwazin. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سلاف ورحمة خدي تعالى الحمد وسط وهفالين قول ما قهدار دكن وخدي تعالى جوا راضي به إن شاء الله وهبدارش خداي مزنجو وبستريني توفيق وابدي حمايته وابكي وببارزش قدا وبلا ومصيبات ونخوشية إن شاء الله خدي تعالى مالي وانا حمي بكي روناهي إن شاء الله. لكن فواز شيخي الغالي يقول الراوي مجبير كر والله تعجل كر ملا يوسف. يقول الراوي ما حكم من يهدد زوجته بالطلاق؟ حكمي وي چیه او کسی گو تهديد زوا پیرکا خودکی ببرداني يعني اعتبار نابي بردان لدعين وقت دجي حالتنا دجي اعتبار نابي زلامتي ودفرنا دت حالتنا دجي يعني احتمال لازمي كويهبي فنحكمك عامة يعني مروف نكاري ولو حكمك عام بيجي يعني تيت انسان هيا بجارناش بو خاطري جو يعني بيركا خو حث بك بشجرت يعني به لجو نچي جهكي يعني من عاونا جي تشتكي بك فهو التهديد برداني ددي دش بو خاطري جو ترسكي بديدا فبيجو من افدان نبردانا لدوقتنا دجي نورمالة اعتيادية ودوقتك دجي نزلامتية فنحكمك عام مروف نكاري ولو يعني قوتنك عام جي مسألة ربيجي كاك سليمان دبيجي قالك سباس شيخ دلال شعبي تماش دكم اجي شعبي تماش كم كاك سليمان خدش ترازي به ان شاء الله كاك يوسف دبي خدي تعالى الشيخ معشوق راضي به إن شاء الله وجهي وجنت به اللهم آمين وحممرية وإن شاء الله. دبي يا شيخ أنا شعري صاير أبيض أسوي سباق هل يجوز فيها الصلاة؟ دبي بورا من بوا سبي بوا سباق نزان مشيا بس أظن صباغ أجر خدي تعالى مشاشنكي أجر قصداتنا أو بي أجر أو صباغة هانا برنجي وكا تيبي حنيبي يعني بمعنى وقت جو تشتكي ام بيجن طبقكي بارچكي لسرموچي نكي تپرز گريكا ما بيرنينه وتكاري بكي اما اگر پارچكي سرچي بكي انا بجرد گوتن نافك ليد كرن مش بير كري راستي يعني مش اظن دكم يعني نظام يعني نافك ليد كرن يعني بمعنى جو طبقكي يعني پارچەکی لەسەر موچێکێ هنگانێ منع ئاڤێدکێ گۆ بگهێم و فهنگانت نکارێ دەسمێژ بگرێ یانژی ئەگەر جەنابەتەک لەسەر تە هەبێ تە نکارێ جەنابەتە خۆرا بکێ وی وەختی چێ نابێ ئەمە وەختێ گۆ برەنگێ تیپەکی بێ وەک ڕەنگێ حنێ پششتنێرە دچێ مجرد ڕەنگ تەنێ دمێنێ تە پرسگرێک نینە ئینشاءالله. طبعا في حال جو عمري تجي مناسبه صبغيبه يعني نظام تديت جو نكبه اطاري حيلاده جو عمري حفتي حشتي صالبه تراوي بورا خوش مره رش بك يا من ظن بك جو عمري تشل صاله او جي هنگاني دي, دي عرف شريعته ده دي كبه اطاري تدليسي ده يعني. بله ملا يوسف. شیخ من جانگوری ولا دبی دو جوره نکاح یعنی نکاح یک یا لبر جم دولتی. Yek jî li cem mela. Ya dewletê gelo telaqê wî yanê cem mela ku em dibêjin temam sê telaq. Ya dewletê bi çi awayê dibe telaq ew bi çi awayê çê dibe? Ez va tişta niza ez va tişta nizanim min nebihîstiye di di jûrê mehra hene min nebihîstiye wela. Yanê yek em bibêjin tu tere cem mele nîkahê dike. Hinek însan jî bi mele na tere dîrek dewletê re bi bi qanûnî bi ser kaxezê dike. Belê. Ewa ewa ku ewa ku li ser kaxezê tê kirin mehrekî şer'î ye. Eger mehrekî şer'î bê ferqa wêna nîne ew jî wek ya ku li cem melê hate kirin. Bil'eks ewa qanûnî wextê ku li gorî şer'ê bê baştir e ewa ku ji cem mela yanî baştir e ji ya ku ji cem mela ji ber ku evna îsbat jî tê de heye wesîqe tê de heye. Ema mixabin gelek cara jî me dîtiye li gorî qanûnê meher nayê kirin feqet hejevdû sual dikin ma we hevdû kiriye dibê a kaxetê dinîvisên yanî cem me li Sûriyeyê me ev tişt bihîstiye yanî. Na şêx Başûrê Kurdistanê Ez zanim mehkemê wana bi rengekî ciwan çêdikin. Fe te dît gotin gotinekî am e. Yanî mehkeme ji mehkemê ferq dike, dewlet ji dewletê ferq dike. Fe ez nikarim gotinekî am bêjim yanî. Na şêx yê bi gorayê dewletê aha ye. Bê seyda min mehra xwe li gorî mehkema Sûrî çêkiriye. Ez ê jê re bêjim here mehra xwe bibire ji ber ku te mehra xwe nebiriye. Ji ber ku qadiyê Sûrî, mehkemê Sûrî meher nedibirîn. Ji ev du sual dikin digo ma hûn hewzewicî ne digo a îmze dikir. Yekî got ji min re bêje wellahî min mehkemê Başûrê Kurdistanê kiriye, li gorî zanabûna min mehkemê Başûrê Kurdistanê mehreke nîzamî dirist dikin yanî. Binêre Tirkiye çawa çêdike ez mesela Tirkiyeyê bibêjim. Mesela tu diçê ew ê memûr ji te dipirsê dibê te filan kes te ji xwe re mêrtî qebûl kir ew jî dibê te ji xwe re zindî qebûl kir dibê erê jê ewil sewal dike û piştî wî ji şahide re dibê dibê hûn dibin şahidê vana dibê belê û digirî îmza davijinî xêrê wî tiştekî din tune. Gelo ev ya dibe hukmê şer'î? Yanî te dît sîxeta wêna eger dirist bê çima na yanî? Çima na? Yanî diristbûn bi çawa çêdibe? Diristbûn ew e yanî te dît sî yanî di tişt lazim in. Yanî sîxe lazim e, îcab û qebûl lazim e û du şahid lazim in. Yanî keçik yan weliyê keçikê bêjê min xwe da te bi jinîtî, ew jî bêjê min qebûl kir û du şahid hazir bin, mesele qeda. Dimînê xîlafa kudirê, dimînê xîlafa mehrê. Eger mehr neyê behskirin, hinganê wextê ku muşkile çêbibe em jê re dibêjin mehrul mithl jê re dikeve. Wala na ew ema tu çawa dibe ew yê yanî Tirkiyeyê bi wê awayê dikin yanî demek ew qebûl dibe ew Ya baş ew e ya baş ew e ji ber ku ez ya tirka fêm nakim cewabê ji min jî nestênin. Yani mesela ez ji ber mesela guneh dibêjim yani madam ez nizanim fe ji bo guneh nekeve sikura min de yani. Dibê Nezîr Uslu silav û hurmet dibê hinek henin ji bo miriyê Sûryaniya dibêjin rehma Xwedê lê lê be. Xwedê Teala rehmê li wa bike û li me jî bike û li hemû însana bike. Ti pirsgirêka me bi rehmetê re nîne. Me di meha Remezana pîroz de di bernama Dîtinek Dî de me ji xelkê re da diyarkirin ferq heye di nabeyna rehmet û di nabeyna mexfîret. Mexfîret taybet e, Xwedê Teala daye xuyakirin ku ji kê re ye. Her yekî ku îşrak pê re hebê, şirîk ji Xwedê Teala re çêkiribin, mexfîret ne ji nesîbî wî ye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Înnellahe la yexfiru en yuşrake bihi ve yexfiru ma dûne zalike limen yeşa. Emma rehmet fe rehmetî wesi'et kulle şey. Rehmeta Xwedê Teala ji musulmana re ye, ji xiristiyana re ye, ji cihûwa re ye, ji êzîdiya re ye, ji zerediştiya re ye, ji însana re ye, ji heywana re ye, ji çiya re ye. Rehma Xwedê ji her tiştî re ye. Emma mexfîret, mexfîret taybet e ji wî kesê ku şirîk ji Xwedê Teala re çênekiribin. Belê. Belê Mela Yusuf ez sual nabînim fe divê te heye. Seyde Şêxê min ez ez dixûnim ez dixûnim ez ê sewal ji te bikim. Selhetîn Taşlî dibê ji Şêx ra bibê kurê min nexweş ê û ez ji Amedê mim Diyarbekirê mim û ez hurmetê xwe ji we re dişînim û bira dua bikin ji bo me. Xwedê Teala şefa xêrê ji zarokî lawikî wî re bişîne înşeallah. Xwedê Teala çavî wî na ronî bike ku bi quwet û bi selamet be înşeallah. Daxwaza lêborînê dikim. Xwedê Teala tu musîbeta neyênê pîşiya we hemika inşallah. Kekê Arif dibêje Şêx hel yecûz ziyaret qubûr bi Îd el Adha yanî çûna ser tirba di her rojî de dibê ema taybetiya roja cejna qurbanê taybetiya wêna nîne yanî ema di her rojê de mirov dikarê herê ziyareta qebra. Wele birê Halîl me sewala te fêm nekir tu dixwazi bibêji çi? Eger ku tu sewa Kekê Fewaz dua ji me re dike û Xwedê Teala tewfîqa wî na bide înşallah. Hêlîn Havîn Enes min sewala te fêm nekir xwişka Hêlîn. Eger ku tu dîsa ji me re bişîni em ê bersiva te em ê sewala te sewal bikin înşallah û Teala wê şêx bersiva te bide. Bawer ki min fêm nekir tu dixwazi bibêji çi xwenga min. Bavê Hêlîn dibêje şeva we xweş bê û ji me re dua dike. Nîçêrvan dibê di destê me yî çapê de û ê rastê de reqema 81 18 heye û eger tu wana lef dû kom bikê wê bibê 99 û navên esmaên Xwedê Teala ê husna û îza tinqis û eger tu kêm bikê titla umr wefat Muhammed Resulullah 63. Xwedê kekê nîçîrvan em ji van çîroka fêm nakin û em serê xwe jî pê nayêşênin fe em nikarin bersiva te bidin yanî heke 18 û 81 bin eger 15 û 21 bin gelekî ji me re ferq nake yanî. Hikmet Dulek wala Seyda aleyhi salatu ve selam ne muhtacê wê mucîzetê ye û ezameta Xwedê Teala jî ne muhtacê wê ezametê ye. Til kewn hemikî meyze bikê tê ezameta Xwedê Teala bibînê. Efela yanzurûne ilel îbilî keyfe xuliqet ve ilel semaî keyfe rufi'et ve ilel cîbalî keyfe nusibet ve ilel ardî keyfe sutihet. Heme ezameta Xwedê Teala tê de tê xuyakirin ne muhtacê van çîrok mîrokên go serî tê de pê neêşand. Birê Cangorî welat dîsa dipirse dibê ji şêx re bê ku ew wexta di dewletê de tê berdan gelo tê berdan hînga. Ê ne min fêm nekiriye heta zewacê heta ez berdanê fêm kim. Yani di dewletê de ku herix bi gorayê qanûnê dewletê hevdû berdin jinik tê berdan. Yani Her mehkemê. Ez daxwaza lêborînê dikim. Berdan di destê kê de ye? Eger di destê zilam de ye, zilam herê dewletê herê ne cem ê însanekî dî karê berdê. Û eger berdan destê jinê de ye û jin herê cem dewletê berdana wê çêdibê ji ber ku berdan ne muhtacê tiştekî ye. Berdan muhtacê gotineke ziman e. Fe ê ku berdan destî wî de ye kî ye? Eger zilam berdan destî wî de ye hewce nake li cem dewletê jî bi deva bêjê cem du zilama kafî ye. Çû cem dewletê jî ya dewletê jî qebûl e. Ji ber ku madam zilam bi xwe çûwe. Ethem Aydemir dibê Xwedê ji we razî be wala ku eger şêx aha nesieta dewam li me bike înşallah û teala wê baş bibe ku em pir pê razî nin Xwedê jê razî be. Xwedê Teala me baş bike û Xwedê Teala tewfîqa hemû kesa bide înşallah. Seyda Şêx Ridvan Özdemir bawer ke sewala viya bersiva viya ê pê cara hat. Ez dîsa jî sewal bikim na em sewal nekin dibên sewalê me nakin. Yani Quran ji miriya ra dibe meriv bixwînê ya nabe. Şêx viya ê pê cara te gotibû û dîsa bi kelimekî bibêjê. Yani ez nizanim ez nizanim yani Ez nizanim çend cara gerek em bersiva vê mesela ha bidin yanî. Ev meselekî xîlafî ye. Exlebê ulemaa dibêjin xwendina Quranê nagihê mirî ye. Di mezhebê me Şafiî de Îmamê me Newewî dibêjê bî şertî en yestetbîeha bi dua. Yanî wextê ku însan xwend bêjê bê ya Rabbî xêra vê xwendina hana bigihêne ber destê filan kes. Ha evna bû dua û madam bû dua înşallah Xwedê Teala qebûl dike. Ema xwendina Quranê wilo nagihê miriye ebeden. Xwenga Hêlîn Havîn dîsa dipirse dibê ji şêx bipirse ku wexta ez ji xewê şar dibinim ez dinêrim destê min we hine bûye û êvarê raketibûn destê min de tişt tune bû gelo hikmeta wî tiştekî pîroz e yanê bi heybet e ew çi ye dibê. Daxwaza lêborînê dikim ji mêjiyê min nagihê vê meselê. Yanê ew desthinekirinê ku serê sibê çavê xwe dibîne wî ew çi dibe em çawa bizanîbin. Wella jê fêm nakim. Va mesela jê fêm nakim. Ez xwe naxime va çîroka de ji ber wê yekê serê xwe pê nayêşênim. Xwedê ji te razî be înşellah û rehma. Dibê kekê hogir dibêjê dibê hin mala dibêjin eger me navê zarokê xwe kirine navne kurdî dibê heram e bi şer'ê îslam. Ê wellayê kekê hogir silo ê go bêjê heram e gerek ji me re yanî delîl bênê ew delîlê hana yan ayeteke Qur'ana pîroz e yan hedîsekî pêxember eleyhî selatû weselam ne di ayeteke Qur'ana pîroz de û ne di hedîsên pêxember de eleyhî selatû weselam Tiştek nîne ku men'a xelkê bike ku navê kurdî li xwe bikin yan navê tirkî li xwe bikin yan navên elmanî li xwe bikin. Tiştekî wisa nîne wela. Te ew melayê ku ji te re dibêjî heram e, jê re bêje bê xalê seyda delîl, delîl. Kekê Faris Elî dibêje gelo ma ez dikarim ji pirtûka Riyadus Salihîn bê destmêj bixwênim û tê de hîn ayetên Qur'ana pîroz hene? Belê kekê Faris dikarê bikê kitêba Riyadus Salihîn ya Îmamê Newewî ye û Xwedê Teala jê razî be înşeallah lê ew pirtûk ne taybet e bo Qur'anê yanî hin ayet tê re derbas dibin fe dikarê bê destmêj bixwênê ti pirsgirêka wê ne nîne. Şêx dibê ku wexta ez dua bikim ez bibim ya Rabbî bide ji boy xatirê pêxember an ji boy bide xatirê filan kesê ez dikarim navê wer bibêjim gelo ku wexta ez navek wer bibêjim tiştek tê de heye? Yanî cihê xîlafê ye ya baş go nebêjê ya baş go bêjê ya Rabbî min bide xatirê esmaê xwe, navê xwe, sîfatê xwe, ya Rabbî min bide xatirê emelê salih. Eva go warid e, eva go yanî sunnet e ema min bide xatirê filan kes yanî rastî cihê xîlafê ye ez şexsê min ne li gel im yanî. Ema cihê xîlafê ye ez nikarim jê re bêjim jî Qadir Aygün ew ji bo te bû. Divê Selamu Aleykum Şêxî divê şêxên Tirka hemi bi siyasetê diaxivin di camiya de dijî Kurda gelo ma çê dibê em li dûv wana li mêş bikin kekê min em hemi jî li siyasetê diaxivin ne ew melayê Tirka tenê jî lê eger win herin ji xwe re camiya çê bikin li dûv melayê Tirka li mêş nekin. Lê eger hûn naxwazin camiya jî çêkin û hûn dixwazin li mala xwe rûnin, fena here dûv melayê tirk li mêş bike. Kekê Nasir dibêjê cezaî wî kesî çi ye ew kesê ku mirovek ser destî wî na musulman bûwe. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê dibê li en yehdiyallahu bikeran reculen wahiden xeyrun leke mined-dunya we ma fîha û di rîwayeteke dî de dibêjê xeyrun leke min humurin ni'am. Fe xêrekî mezin heye ku însan di diriya exlaqê xwe de, di ciwaniya ku tê de ye ku karibê yanî xweşiya Îslamê şanî xelkê bike, wellahî karekî gelkî baş e. Belê. Ez dibêjim em gihana dawiya wextê xwe kekê Mela Yûsif. Kekê Yûsif jî dibêjê min أنا بعت مصاري صادقة بس ما بصلي هل يقبل هذا الشيء؟ مصاري صادقة قصدي صدقة يا زندكم يعني دبي از برا يعني أظن أظن ويقولوا بالسؤال يعني دبي از صدقة دما خلكي لي از لميش ناكم تلميش ناكي كي يوسف يعني تتقونها كي قالك يمازن دي. دبي حكم عقيقي بو زاروكا چیە سنتەکی مؤکدە ژ پێخەمبەر عەلەیه الصلاة والسلام عقیقە ژی ئەوە گو حەیوانەک بێ سەرژێکردن بۆ کورا سنەتا پێخەمبەر دبەرخکن و بۆ کەچا بەرخکەکە. بەلێ. دەنگێ تە نایێ من مەلا یوسف دەنگێ تە قوت کریە و ئەزن دکم ئەم گهشتنە ئاڤا تقریبا دو شێخێ من شێخێ من jî wî digo niha ji me re ê pê sewal hatine Etemay Demir dibêje çi Benim bir sorum vardı. Ben gittiğim Almanya'da çalıştım. Parayı gönderdim. Babam da kendi özeline yaptı. Bana vermedi bu ara varsa. Etem Aydemir dibê ez çûm Almanya xebitî min pere ji bavê xwe re şand. Û bavê min ew pere ser navê yanî ji xwe re erse kirî ser navê xwe çêkir. Tiştekî neda min. Û ev ya ku sivê bavê min bimire ev ya ser birayê min ê dinê jî cayîz dibe nabe. Ev ya bi çaw hikmê wî çi ye? Me fêm nekiriye ev pere te bi çi rengî şiyana cem bavê Yani xwe ye. pere ji bavê xwe re şandî, bavê ji xwe re erse kiriyê, ser navê xwe çêkirî, tiştekî nedayî wî, bavê jî sivê bimire. Ev mana em jî wê sualê dikin. Te pere ji bavê xwe re şiyandin. Fe bavê te karîbû bike bi xwarin, camêr çû neda bi xwarin, du xênî ji xwe re. Ya te çi ye? Tu dibêjê sual bi vî rengî ye. Tu dibê min pere ji bavê xwe re şiyandine. Ê bavê te normal gerek kiriba bi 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 goşt xwariba camêr nexwar kire bi xênî ji xwe re. Wextê go kire xênî sibe eger Xwedê Teala emanetê xwe bir eva bû werethe. Lê eger tu bêjê min xebat kiriye di Elmanya de û min pere şiyandine li cem bavê xwe bi emanetî ji bo xatirê go bavê min xênî ji min re bikirê ev meseleke dî ye. Ema min ba pere ji bavê xwe re şiyandin. Ê tu ji bavê xwe re şiyandin pismam dawetê çi dikê yanî? Yanî ew xebitiyê pere şandiyê welat, bavê wî jî ewî perê xebata wî ji xwe re erse kiriyê. Ne, ne em jî wê sualê dikin. Perê xebata wî na ji bavê xwe re şiyand, ji bavê xwe re şiyand. Eger ji bavê xwe re şiyandibê, bavî wî na karibû bike bi xwarin, karê bike bi jin, karê bike bi qesr û qonax. Dawa çi lê dikê? Sewal dîsa girî dibê min pere jê re şand min gotî ji min re wî ersê bikire dibê min wer gotî. Tamam. A wî çaxî çi îşê birayê te pê nema. Wazih e niha bi vî rengî hate wadihkirin. Dibê min gotî ji min re bikire lê ser navê xwe çêkirî. Wî çaxî bavê te mirovekî emîn e, emîn e li ser wî malî. Heqê birayê te di wî xênî de nîne. Gelî birayê ezîz hevalê bi rûmet wele şêx ana nêzîkî 400 300 400 însan me godarî dikin lê em we hatinin dawiya bernama xwe bira heval jî qisûrê me mêze nekin lewra pir sewal hebûn hevalê ku me sewalê we nexwendin heqê xwe li me helak li qisûrê me mêze nekin ku qasê destê me hebû me ji şêx sewal kir Xwedê jê razî bi ku qasê wî jî fêhm kiribû bi me da fêhmkirin. Em gotinê te yê dawiyê bibêjin înşallah û teala. Ez gotina xwe aha bibêjim gelî birayê ezîz hevalên bi rûmet her roj roja duşemê sewalê ku hûn ji me dikin we jî perwerde bikin me jî perwerde bikin ehlê me perwerde bikin. Sewalê wer hazir bikin ku em jî ji şêx sewal bikin ku ew jî bi awakî pak û zelal bersiva me bide, înşallahu teala ew ê bibe wesîle em ê rêkî ronahî û bi rêkî rasta herin. Belê şêxê min tu gotina xwe bibê û em bernama xwe xebat bikin înşallah. Tewfîqa te bidê û hemû dost û hevalên go yanî li me guhdar dikirin Xwedê Teala wa bistirêne înşallah Xwedê Teala hifza wa bike wa biparêzê ji qeda û bela û musîbeta înşallah. Her tim em dibêjin her heftî jî em tên ne ziman em daxwaza lê borînê dikin eger wextê me yanî tecawuz dibe û em nikarin bi heme erkê xwe wacîbatê xwe rabin fe hûn heqê xwe li me helal bikin heqê we li ser me zêdeyî wilo ye lê ev qeder ji me tê yanî ev qeder yanî eva nêzîk saetekê çêbû hêvîdar in ji Xwedayê mezin got xêr û bereket û zanabûn tê de hebe înşeallah. Û heta heftîkî dî bi amanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu. We aleykum selam we rehmetullah we berekat. Gelî birayê ezîz selam û rehma Xwedê li ser we bê. Bimînin bi xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullah.